Temaşevanên hêja êvar baş saet çare bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê. Îro zû hatim ji ber ku îro dîbêteke me ya gelekî taybet heye nêzîkî du saetan em ê di vê dîbeytê de li gel hev bin em ê mijarên gelekî girîng di vê dîbeytê de gotûbêj bikin pêşeroja Sûrî pêşeroja Rojavayê Kurdistanê mîvanên min hene. 10 sal in 10 sal in li Sûriyê şerekî navxweyî heye. Ne Encûmena Asayîşa Navdewletî ne jî Neteweyên Yekbûyî UN nikaribûn çareseriyekê ji wî şerî re bibînin. Ji wê zêdetir welatiyên ku dewletê yan jî hêzên mezin yên nakok li dinyayê ku hene şerekî veşartî berê di navbera wan de hebû mecal dîtin ku li ser axa Sûriyê bi ecindeyên cuda cuda şerê hev bikin hesab ji hev bixwazin. Em ê îro di vê dîbeyta taybet de li ser pêşeroja Sûriyê, pêşeroja Rojavayê Kurdistanê biaxivin ku heta niha tariyek heye û kuneke biçûk jî ya spî nayê dîtin. Ka wê berê wî welatî li ku derê be, wê çiqas ev krîz dirêj bike, wê çawa were çareserkirin, wê kî çareser bike, em ê di van du saetan de van mijaran gotûbêj bikin. Ji Şamê mîvanê min Elî Heyder, Doktor Elî Heyder heye. Wezîrê berê yê lihevhatina niştimanî ya hikûmeta Sûriyê wê li gel min be. Li stûdyo Doktor Azad Elî mamosteyê zanîngehê. Ji Qamişlo Doktor Silêman İlyas rêveberê Navenda Ferat ya Lêkolînan û ji Bruksel paytexta Belcîka Husên Omer şîrovekarê siyasî wê li gel min bin. Xêr hatin. Ji stûdyo dest pê dikim. Doktor Elî Heyder wê Şamê interneta wî nehatiye girêdan, wê were girêdan. Doktor Azad xêr hatî nû ji Rojava hatiye. Madem tu nû ji Rojava hatiye doktor. Pêşeroja Rojava çi ye? Ji ber ku tu li wir dimînî, li wir mayî, tu zanî çi ye, çi li pêşiya Rojavayê Kurdistanê ye doktor? Destpêkê de silav û rêz ji te re û ji bînerên Rûdaw re, ji temaşevane ve û dawiya salê xêr bî. Pirsyara te kak Dilbixwîn pirsiyarek mezin e. Pirsên mezin ji mezinan dikim. Spas dikim. Bibûre pirsa siberoja Rojavayê Kurdistanê dibe siberoja Sûriye. Siberoja Sûriye dibe siberoja herêmî Rojhilata Navîn. Siberoja Rojhilata Navîn girêdaye bi siberoj û prosesa siyaseta cîhanî û nêvdewletî. Çawa ji ku dê dest pê bikim? Çawa dixwaze ez pirsê bidim? Madem hewqasî pirsa te mezin e. Pirs, pirs gelekî mezin e, gelekî yanî pirs nakok e. Baş e. Pirsa pirsgirêka yanî cancî çareserkirina pirsa Kurdan li Sûriyê direkt girêdayî Sûriyê ye yan jî girêdayî aliyên siyasî yên Kurdî ye yan jî girêdayî Amerîka ye, girêdayî Rûsya ye, girêdayî Neteweyên Yekbûyî ye, girêdayî girêdayî pirsa Kurd li Sûriyê çawa li ku tê çareserkirin? Pirsa Kurd ji roja roj de pirsek Sûrî ye û pirsek Kurdistanî ye. Aha. Ji ber îro jî bi heve girêdayî ye. Tu nikarî ji hevdû veqetînî. Em bixwazin jî gelek cara jî em dixwazin pirsa Kurdî pirseke Sûrî bê, naveroka Sûrî de bê çareserkirin, lê ne dewletê herêmê dihêlin, dihêlin bigihê wî astî, ne jî em karin xwe ji ra û aliyên xwe yê Kurdistanî veqetînin ji ber em beşek ji Kurdistanê ne dîrokî û waqiî û ser zemînê. Yani heta pirsên Kurdistanî neyên çareserkirin, pirsa Kurd Sûriyê nayê çareser nabe? Gelekî bandor lê heye. Aha. Belê. Ji ber me wek Kurdên Sûriye, Rojavayê Kurdistanê dest xebata xwe ya siyasî kir ji bo Kurdên Sûrî ji bo Kurdistanê. Yekemîn rêxistina nûjen sedê bîstan ji bo seranserî Kurdistanê xweybûn bû li Qamişlo hat damezrandin. Ew ew hest û ew proses û ew perwerde û ew rêbaza siyasî heta vê kêlîkê berdewam e. Di balansê siyasî de jî îro me senterek biryarê taybet ji bo Kurdê Sûrî nîne. û ev jî çareseriyê aloz dike. Ji ber wê yekê jî. Em îro di atmosfîra Kurdistanî û herêmî de. Li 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 Şamê li gel Şamê? Li gel Şamê dibê Şam jî Şam jî problema Şamê jî xwe didît dilê Ereba û dilê dilê cîhana Erebî û heta îro jî xwe dibînê serkêşê berxwedanê û muqawemeyê dijî Îsraîlê wê mesela ha me qelenê wê de. Yanî demekî ji dema wextê hukmê zatî 1970 ji bo Kurdistana Iraqê ji bo herêmê cîbecî bû Sûriye daxuyanî derxist goz qebûl nakim. Goz qebûl nakim. Xwe didît berpirsyarê vir jî. Îro Tirkiye dewletek herêmî ye çi îşê wê ji me heye nahêlê. Nahêlê yek yek endam yek endamê nivîsandina destûrê Kurd erê nekir Tirkiye li ser. Ji bo yek endamî 150 goz vê vê erê nakim. Em em gelekî lawaz bûne wek Kurd wek Sûrî li hemberî destêwerdan û hemberî vê tora tayên tevlîhev bûyî ser seran. Baş. Ez ê biçim Qamişlo Doktor Silêman Ilyas li gel min e. Doktor bi xêr hatî dixwazim hûn weke navendeke lêkolînan hûn kar dikin lêkolînan çêdikin. Hûn dizanin wê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê çi be doktor? Yan jî tenê karê xwe yê rojane birêve dibin. Sibe 40 pêşiya Kurdistana Sûrî ye. Belê ev pirseke gilkî yanî nav hev de pêçayê bes ji ber ku yanî pirsgirêka Rojavayê Kurdistan û û bi giştî Sûrî ne destê yanî ne destê xwediyê pirsgirêkê de ye ne destê Sûriya de ye. Ji ber ku hûn tev de zanin û hemû çavdêr Çawa dewletê cîhanî wek Rûsya wek Amerîka û her wiha ji Tehalif Dewlî û dewletê herêmî weke Tirkî û Îran yanî her yekî bi rolekê dileyîzê û her yekî li gor bercewendiyê xwe dixwazê pirsgirêka Sûrî çareser bikê. Ji ber vê yekê yanî çarenûsa me girêdayî ye bi bi pirsgirêka Sûrî tev de ku çareser bibê wê ew jî pê re yanî wê çareser bibê bi çi rengî bi çi awayî bî ev yanî ev tişkî dî ye. Ez dibêjim yanî wek wek pirsgirêka Kurdî li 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 Sûrî li Kurdistana yanî Rojavayê Kurdistanê bû pirsgirêtek yanî bû wek jimarek di di pirsgirêka Rojhilata Navîn de û yanî hat ev rêveberiya hate avakirin ev tevgera çê bû ev tehalifa tehalifa dewlî re wek Kurd rolek gelkî yanî baş mezin leyîstin mesela ta DAIŞ de ev ne ev pirsgirêk hew paş de divegerê yanî wek Pirsgirêka Kurdî di Sûrî de ji ber ku beriya deh sal e yanî me me wilo ne yanî me ne texmîn jî nedikir ku em gihabana yanî ser vê astê. Bes çi astengî hene di aliyê hundirû de bi çi rengî yanî çi yanî em çi kêşaya dikişên li vê dê çi astengiyê me hene bi rastî gelek in. Bes wek pirsgirêk bi giştî ez dibê hema yanî pirsgirêka Kurdî li Kurdistana Sûrî li Sûriyayê yanî gavê gelkî di ve her çend salê tawî de avêtin. Yanî wek pirsgirêk, wek pirsgirêka miletekî, wek yanî miletekî miletê duwemîn di vî welatî de ê ku mafê wî destûrî nîne, bi zimanê xwe tiştekî nebû, niha gelek tişt hatine erê niha îtîraf nîne bes gelek gavê hatine avakirin yanî hatine avêtin ez dibêjim wê paş de neyê vegerandin û pirsgirêk wê belkî ne weke ku em bixwazibin ez nizanim yanî bi wê bi çi rengî ew Doktor Silêman, di warê siyasî de meselen me ti pêşketinên cidî nedîtin li Rojavayê Kurdistanê. Tenê tiştên aktuêl, tiştên rojane me dîtin. Şerê li dijî DAIŞ'ê ye, birina zarokên DAIŞ'ê ye. Yanî hinek hevdîtinên ne pir yanî ti tesîra wan li ser wê yekê çênebû ku pirsa Kurd were rojevê. Mesela di van deh salên şerê Sûriyê de li Rojavayê Kurdistanê pirsa Kurd zêde nehat rojevê. Ê wela em ez ne wilo dibînim kek Dilbixwîn. Yanî xuta ku pirsgirêka Kurdî kete kete cihê biryarê de di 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 cîhanê de yanî pirsgirêka Kurdî li Sûrî wek. Nûnerê Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Furatê li Koçka Spî û li Pentagon û li Kremlên û li Wezareta Xariciyê û Navendê Lêkolîna ê ku li Washingtonê û Los Angelesê û her wiha jî nûnertiya wê û di guftûgoyê ku têne kirin ser meseleta pirsgirêka Sûrî yanî bê Kurdê Sûrî pirsgirêk nayê çareserkirin ez dibê hema em ez ez ê gelkî yanî ez ne bi vê nerînê re ma. Pirsgirêka Kurdî li Sûriyeyê gavê gelek mezin hatine avêtin li ser asta siyasî ya Kurdî ê Sûrî. Doktor, li ser erdê çi bûn? Baş e hevdîtin gelek çêbûn. Ez jî dibînim, dişopînim. Lê li ser erdê çi bû? Yanî li Rojavayê Kurdistanê encamên wan hevdîtinan çi bûn? Kak Dilbixwîn, encamê encamê hemî hevdîtinê ku Sûrî re ve girêdayî pirsgirêka Sûrî ve girêdayî me te encamê wê nedîtine. Ev deh sala yanî gelek biryar û gelek yanî qeraratê Umam Muttehîde ê ku hatine pêk nehatine. Yanî nehatine bi dawî nebûne. Pirsgirêka Sûrî bi taybet çi qas sal bûr de çi yanî ji destpêka wê ji 2011 heta niha Teqîdatê wê gelek in, me ti encamê wê jî nedîtine. Yanî bêhtir kuştin zêdetir bû, damar û wêranî bêhtir zêde bû, koçberî zêdetir bû. Yanî biryarê ê ku bi Sûrî ve girêdayî encam nedane. Heta ku ê me yanî em wek beşek ji vê pirsgirêkê, pirsgirêka Sûriyê heta bêne yanî bê çareserkirin. Ez dibêjim, Yanî ev na peve girêdayîna heta biryara navdewletî yanî biryarê dewletê mezin ku heta mesalhê wan e bi rengê ku ew nexwazin yanî ew wa çi bi li hev kiriye heta ne wê çareserkirin ê me tiştek distê min min wek destpêkê de got em wek Sûrî bi giştî û wek Kurd bi giştî çarenûsa me ne distê me de ye yanî em li dûv Wa ey ku leyskvanê mezin dimeşin. Ez ê biçim Bruksel Husên Omer li gel min e. Husên Omer şîrovekarê siyasî û ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Kek Husên tu jî bi xêr hatî. Mesela li Ewropa dimînî û tu dizanî bi rastî çi dibe çi nabe. Heta niha gelek kes wê pirsê dikin. Sebeb çi bû ku di van deh salan de rêveberiya xweser bi hezaran şehîd dan, birîndar dan û heta niha yanî beşekî Sûriyê îdare dike. Sebeb çi bû? Nikaribû îtîrafeke nav dewletî bi dest xwe ve bîne. Ev e 2021 jî çûn, 2022 çend rojê din em derbasî sala nû dibin. Çima îtîrafeke navdewletî ji bo Rojavayê Kurdistanê çênebû? Yani sedem sedemê sereke ji xwe Sekinandina her kesî li hember Xweseriya Demokratîk, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk. Yek jê ne ji bo filan partî serkêşiyê dike, na ji bo ku pirsa Kurdî di Sûrî de wek tê zanîn pirsa Kurdî di Rojavayê Kurdistan de an di Kurdistana girêdayî bi Sûrî ve parçeyê Kurdistanê her tim jî hatiye qelskirin, biçûkkirin, her tim jî nehiştine ku ev pirsa hinê bike astekî ku karibê xwe bidê xuyakirin yan jî bi dinyayê bidê xuyakirin. Berî niha, berî 2011 her tim jî pirsa Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de girêdayî bî. Xebata dihate kirin ji bo partiyên dî dihatin kirin. Em tev jî wek siyasetmedar yê hazir jî tu xwe jî me ji bo partiyê dî yê Kurdistanê her tim dikir. Me tu cara me digot em ê vî partî Gorî parçeyê Kurdistanê bikin. Me ew parçe ji bîr kiribî. Ev gelekî giringiya wê heye di aliyê bingehîn de tesîra wê heye. Yanî di nêv milet de ev bî seqafetek bî wek hişmendîk êdî girêdan zêde ew nebîn. Ev yek ya duê jî ji bo vê yek Parçên din yê Kurdistanê, dewletên desthilatdar Kurdên Sûrî yan jî parçeyê Sûrî ji xwe re dîtin wek dijmin ji ber ku arîkariya parçeyên dî her tim dikir. Bi taybet jî dewleta Tirk wek em tê zanîn dewleta Tirk bi destê wê gelekî dirêj e di pirsgirêka Sûrî de, di kujeriya ku li Sûrî tê kirin. Ev dewleta hinê ji roja 2013 ve heta niha piştî ku çend hevdîtin PYD'ê re çêkirin xwestin PYD'ê tevlî xwe bikin yanî hingî jî nav ne xweseriya demokratîk bes ewa bi rê ve dibir herêm xwestin ku bêxin di bin baskê xwe de ê wextê PYD'ê şert û şurûtên dewleta Tirk wê çaxê qebûl nekirin êdî. Dewleta Tirk eşkere li hember yani her tiştê ku di Rojavayê Kurdistanê de tê kirin, tişta dayatiyê ve girêdayî êdî çêbî ji xwe wek zanin dest bi ketina herêma de kir, Trablus Ezaz bivre Kobanê destekekî mezin da DAIŞ'ê ji bo Kobanê bixe destê xwe de. Yê dî jî rejîma Sûrî wek tê zanîn rejîmekî gelkî neteweperest e, yanî nêjî rejîmekî qebûl nake tê gelên dît nêvde jiyan bin ne ku gelekî mirî bê wî rengî lê jî tesîra wê heye ya dî Tirkiye bû sebeb kek kek Husên Tirkiye bû sebeb Tirkiye bû sebeb ku rêveberiya xweser nikaribe îtîrafeke navdewletî bi dest bixe. Tirkiye sebebê sereke Tirkiye. Ya me hevpeymanên hevpeymanên rejîma Sûrî jî. Ya me kek kek Husên li hevpeymanên mezin yên ku dinyayê îdare dikin Amerîka hevpeymaniya navdewletî li gel rêveberiya xweser in. Maqûl e Tirkiye, maqûl e Tirkiye tesîra wê li ser Amerîka û Rûsya û Yekîtiya Ewropa û hevpeymaniya navdewletî hebe? Kak dil bixwîn ev bercewendiyên navdewletî ne yanî miletê Kurd yan Rojavayê Kurdistanê museneneke parçekî piçûk ji berjewendiyên Amerîka ye. Yani miletê Kurd yan jî Rojavayê Kurdistanê wê çi ji Amerîka re pêk bîne? Tirkiye dewletekî di NATO de ye, dewletekî navendî ye, dewletekî di grûpên bîstayê dinyayê de dalê ekonomî de xurt e. Aha wê demê Amerîka Kurdên Rojava ji xwe re bi kar tîne? Ji bo nek berjewendiyên xwe yan ji bo ku lingê xwe li vê mentiqê bi cî bike Kurdên Rojava bi kar tîne? Na na Kurdên Rojava jî Amerîka ji bo xwe bi kar tînin. Yanî eger ne eger Kurd piştgiriya Amerîka yan jî destê xwe nekiriban destê Amerîka, Amerîka nedikarî di herêmê de cih bigire. Tu dibînî tenef parçekî ev qa piçûk e sehra e insanek tê de nîne Taze Amerîka yanî baregehekî wî yê piçûk tê de heye nikare tê de cih bigire. Kurd jî ev deh sal e Amerîka ji bo xwe kar tînin, Amerîka parastina Kurda dike ew jî peve girêdayî ye berjewendî. Lê meselê navnetewî tiştekî dîn e. Kurd parçek Sûrî yanî ez dehê civînên civînên ku ji bo Sûrî hatîn çêkirin Ewropa hazir bîme pirsgirêka Kurdî heta Carkî em li Cinêvê rûniştî sefîrê Amerîka tê de ku pirsgirêka Kurdî ev der ne çiyê wî ye. Ev der cihê pirsgirêka Sûrî ye. Çareserkirina pirsgirêka Sûrî hingî pirsgirêka Kurdî tê de tê hilkirin. Ji bo yekê Amerîka ji ber ku berjewendiyên Amerîka girêdayî ne bi desthilatdariya dewletan re ne girêdayî Kurda re. Niho de mesela di Başûr de jî Hikûmeta Bexdayê û hikûmeta herêmê kî cem giringiya kî bêtir e? Kerkûk û Şingal û nizanim deverê dî çawa çûn bi rehetî ji destê Herêma Kurdistanê û Amerîka tê de û guhdarî hikûmeta Iraqê dikir ew herêm vegirtin. Ma qey yanî Kurd li wê dê jî wî rengî ye yê ku nahêlê bi rastî Yanî ewekî çêbê di hundir Rojavayê Kurdistanê de sereke dewleta Tirk e. Ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê nahêlê çareserî di Sûrî bi xwe de jî çêbê. Yanî ez ê werim. Ku destekê didê hemî terorîstên dinyayê, hemî kesên ku di hundir Sûrî de kuştinê dikin, tevlîheviyê dikin Tirk ne Tirk tenê. Ez ê werim. Îranî jî û Rûsî jî. Em ê hîn berdewam bikin. Em ê berdewam bikin. Mijar gelek mijar hene em ê vê van mijaran gotûbêj bikin. Doktor pirsgirêk Husên Omer dibêje pirsgirêk pirsgirêka Tirkiye Tirkiye dibe sebeb ku pirsa Kurd Sûriyê neyê çareserkirin. Tiştê ji bo min cihê meraqê çima Kurd pêwendiyên xwe bi Tirkiyê re baş nakin? Yekem Cîranê hev in doktor. Nêrîna me 100 kîlometran hudûdê me heye. Yekem ez ne digel hevalê xwe Husên re me. Silavê min jê re hene gelkî. Yek jî kelemê li hemberî çareserkirina kêşeya Kurd li Sûriye, Tirkiye ye. Aha. Yek jî ye. Ne ya sereke ye? Ne ya sereke ye. Baweriya min de ya sereke ev rêve birî bi biryareke romantîkî, şorişgêrî tek partiyê elan kiriye. Bingehê yasayî ne yasaya cihikî û ne ya navdewletî jê re nîne. Ev hevalbendê ku navê wat bin hevalbend bi seroketiya Amerîka. Ti projeyê wayê çareserkirina ne zelalî ne kêşeya Sûrî û ne ya Kurdî di nava wê de û ne demokratîkkirina Rojhilata Navîn wek îdia dikirin berî çend sala em ê dinyayê û gelek devera bikin demokratî nîne. Yek gotin ez dixwazim hebê bênin bîra min jî biraderê me jî bila bînin yek gotin yek peyv li ser mafê Kurd Amerîka hîn negotiye. Aha. Negotiye. Kal kirî gotiye. Tiştek tê carna negotiye. Negotiye nexêr. Ka bêjin kengî gotiye. Ev ev çûn û hatinên rêveberiya xweser û Meclisa Sûriye Demokratîk û ev dîtinên wan gel kongresmen gotî ev beşek ji romantîkiya me ne. Îdare ji alîkî hatiye elan kirin. Bê hilbijartin, dixwazim dawiyê jî em ser mesela hilbijartina. Mirov çi îdare hebê, çi deselat hebê li dinyayê, rewayiya xwe, meşruiyeta xwe ji hilbijartina dibê, ji gelê xwe dibê. Piştre dezgehên herêmî û navnetewî îtîrafê pê dikin. Amerîka yani demê hevpeymanên sereke îtîrafê nakin weke di alî siyasî de îtîrafê bi rêveberê xwe hinek hinek pêşwazî hinek tiştê protokolî hene di cem min Bibûrin, li cem min di nav dîmenê şo şoa medyayê de tê kirin. Wek îtîraf nîne ji ber ew îtîraf divê esas yê qanûnî jê re hebe mafê çarenivîs. Yani eger Sûriye îtîrafê bi rêveberiya xwe ser neke kes îtîrafê pê nake. Ev jî yek alî alîkî wê ye. Yani mesela vê derê jî alî ku ye. Eger di destûrê de tune be kes îtîrafê Baş e gelek tecrübe li dinyayê hene. Em ê vegerin tecrübe Herêma Kurdistanê gelekî kurtayî. Rejîm û hikûmeta Saddam li Bexdê îtîraf nekir bi Herêma Kurdistanê wextê perleman lê hilbijantê perleman çêkirin. Gelek alozî derketin lê ew hilbijartinê perleman gava yekê bû ber û meşruiyeta deselata Kurdî li vir. Heta gihaşt piştî 2003 û çarî û pêncê federalizm tesbît bû destûrê de. Amerîkana min pirs kir ji wa berî 4-5 sala min got gereke em hilbijartinê xwe bikin. Cem me şer nîne. Em civakeke dikarin demokrat bin. Em civakeke ne olperest û tundrewin. Wî berpirsyarî got em na na qebûl nakin hûn hilbijartina bikin. Aha. Belê. Sebeb? Amerîka ji ber sebeb ev e gavek berû meşruiyetê. Gavek berû çêkirina deselatê. Wê demê Amerîkî naxwazin statuyeke Kurdî fermî li Sûriyê hebe. Gor baweriyê min naxwazin. Ev ev hevpeymanê min çi ne ev sibê hetayê vere. Tiş xwe reklamê dikin hevpeyman. Tiş xwe dibêje hevpeyman. Ka hevpeyman ka ku derê nivîsandine. Ka dokument kî bêne Amerîka wizareta derve tiştek emze kirî bi rêveberiya xwe. Tenê alî eskerî behs dikin. Alî eskerî Pentagon e. Pentagon wek profesyonel e di karê leşkerî de û Pentagon dixwaze dixwaze bimînê ji berê jî û gelekî nerazî bû ji biryarên Trump. Pentagon dixwaze bimînê, aktîv bê û Pentagon dixwaze ew pêşkêşiya siyaseta Amerîkî li deverî bike. Aliyê leşkerî ew giraniya wê çêbike. Îro wizareta derve na. Doktor Silêman İlyas çi dibêjî hûn wê derê ne bi rastî yanî em jî dibînin yanî wek rojnamevan dişopînim rojane dişopînim ti ti îtiraf û ti eweke navdewletî û heta dostên me yên herî nêzîk jî îtirafê me nakin Amerîka weke nimûne rast e sibê heta êvarê lojîstîk û sîlahan û xwarin û vexwarinê dibin û tînin lê Di warê siyasî de Doktor Azad dibêje tu îtîraf me nekirine. Sûretên diçin hevdîtina pêk tînin, protokolî sûretan digirin û her kes dikare biçe dizanî yanî em li Ewropa gelek mane. Husên jî zane biçî tu dikarî sibê herî bi bi Steinmeier re jî sûret bigirî Serokkomarê Almanya. Netîce çi ye doktor? Yanî tiştek nebû netîcê de. Bele. Belê belê kak Dilbixwîn me jê Amerîka ne ne cemîye xeyrîye û ne muessese xeyrîye ew tehalif dewlî ew ey dewlet dinyayê de werê di dewletekê de qanûna wê de 193 dewleta weqeandîye ser istiqlala wê û hidûdê wê û werê we qewanîna xirq bike û îtîraf bike bi beşekî ji wê ne û ne tabiê wê ye û nemûne yanî hene li pêşiya me wek Abxazya, wek Esêtya, wek gelek dewletê dî ê ku niha nayêne bîra min ê ku dewletna îtîraf bi wa kiriye bes navdewletî ti kesî îtîraf bi wa nekiriye ji ber qanûn dewlê heye. Pirsgirêka îtîrafê ne bi Amerîka ve girêdayê. Amerîka îtîrafê jî pê bike. vala ye, xuta got ne destûrî bê, xuta ne domnê destûra Sûrî de bê, xuta got ev kiyanê siyasî bê, ew wek cografî bê, ew mesela ta wek netew bê, bê îtîrafkirin destûrê de ev haleke dî ye. Ema werê Amerîka yanî bi eslen simeta Amerîka di nav siyaseta navdewletî de û dewlet wê didine dest hev, teban ew guhê xwe nade wa yanî rexnê ku lê dibin nikare îtîrafê bike. Wê çilo îtîrafekî bi bi dewletek heye wê wê qisimênê yanî vê simetê nayênê ser xwe. Bes wê dextêkî wê kar kê biware ma ev meselta yekrêziya Kurdî û gerek umûr hene. Belê. Wê demê pêşeroja me ya siyasî bi kê re ye? Eger Amerîka em yanî Amerîka em ne li bendê bin ku îtîrafê me bike. Wê demê pêşeroja Kurdên Sûrî yên siyasî bi kê re ye? Şamê re ye, bi Rûsan re ye, bi Tirkiyê re ye, bi Iraqê re ye, Başûrê bi kê re ye yanî? Kak Dilbixwîn, min negot em ne li benda Amerîka ne. Amerîka îtîraf nake çê nabe qanûnî yan îtîrafê bi me be. Yanî çê nabe îtîraf yanî bêje were ji ber ku wê dîsa di fêdayê nebe. Yanî di qanûna navdewletî de ti fêda wê nîne. Yanî karê me ê Sûrî Sûrî. Yanî em di Sûriya de ne, em beşek Sûriya de ne, hişmendiya me yê Kurdî em lazim e em nas bikin. Çar parçeyê Kurdistanê hene, her çar jîkê di nav çar dewleta de ne. Cografiya Kurdistan di nav çar dewleta de ye. Ev dewlet her yekî ne bi îrada wî ev ne ev cografî bi war hatiye qesmandin. Yanî ev biryareke navdewletî ye û dewletê cîhanê û tev de ser va protokola û hemû tişt weqeandine û ev dewlet hene. Em e di meseletê daxilî û destûrî de ev haleke dî ye di domnê hey dewlet de. Yanî çi ew dewlet çi statuyê bidine, meselen cografî bê ew federalî bê edê ê ê ku heyî di qanûnê de ew destûrê de bêne nivîsandin. Paşeroja me em wek miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de pirsgirêka Sûrî ve girêdaye. Pirsgirêka Sûrî hê nehatiye çareserkirin. Bi rengekî ku dewlet tê ku destwerdanê Yanî em ê li bendê bin. wê hene hê negihane wê biryarê ku yanî bistînin. Doktor, em ê li bendê bin. Belê. Em ê li bendê bin. Çawa? Em ê li bendê bin. Heta ku pirsa Sûriyê çareser bû, kes nizanê kengî çareser dibe. Wê demê pirsa Kurdî çareser dibe. Yani em bendê bin. Ez dibêne ne ne pirsa Kurdî. Aha. Pirsa Kurdî wê heval bendê Kurda dixwazin çareser bikin. Yanî yek ji wa xetewatê gon hatine kirin ew yekrêziya Kurdî yek helwestiya manesa Kurdî ku bê çêkirin ji bo ku bandora we di paşeroja Sûrî de hebê. Yanî yek ji wê ji wa gavê ku helwesta Kurdî zelal bibê ji bo pirsgirêka Kurdî li Sûrî çareser bibê yekrêziya Kurdî ye. Amerîkî wek ma em em çi yanî Çi bi Amerîka, çi dixwaze Amerîka vê qa dexta hatkê û vê qa karê hatkê ji bona yekrêziya Kurdî çêbikê. Erê hevalbendê me ne, hevalbendê miletê Kurd in, ne yê partiya û siyasiyan e. Dixwazin miletê Kurd li Rojhilata Navî statokî wî hebê. Doktor, ez ê biçim cem Bruksel, cem Hisên Omer. Kak Hisên, aliyên Kurdî Ku nêzîkî hev nebin, ev min ji Doktor Silêman fêm kir, wê tu aliyekî din piştgiriya Kurdên Sûriyê neke ji ber ku yek teref e, Doktor Azad jî behs kir. Yanî Rojavayê Kurdistanê ji aliyekî ve tê îdarekirin, hilbijartin tune ne, diyalogeke Kurdî-Kurdî ya cidî tune ye, hemû aliyên siyasî yên ku bîr û baweriyên wan ne weke hev in, di vê rêveberiyê de cî nagirin, ev hemû dibin sebeb ku dinya bi çavekî din li rêveberiyê xweser binêre. Çareseriya wê çi ye Kak Hesên? Na, ev sebebekî gelkî piçûk e yanî ez tevlî her du mêvana jî nabim di vî alî de. Yekrêzî tu cara milet negihandine mafê wa. Yekrêzî ez gelek cara mîsala Vêtnamê tînim. Vêtnam nîvê miletê Vêtnamê bi dagirkeriya Amerîka re bî. Milyonek û nîv Vêtnamî eskerên ku dijî miletê xwe şer dikirin dijî des yanî Partiya Komûnîst a Vêtnamê şer dikin û taliyê Partiya Komûnîst a Vêtnamê bî desthilatdar û Vêtnam rêzgar kir. Îşê yekrêziya mileta ez wek genel dibêjim ez hêvîdar im ku yekrêziya Kurda partiyê Kurda çê ev hêvî ye. Yekrêziya miletê Kurd ji xwe heye. Di her çar parçeyê Kurdistanê de miletê Kurd hemî ji bo serxwebûnê yanî dixebitê, ji bo dilê wî bi avakirina welatekî hevbeş re ye. Her çar parçe bigihîne hevdû. Ev her kesê Kurd ez bawer nakim ne ku yekî wek. Yani ji Kurdîtiyê şûşte bê ev cem nîne yêdî hemî yekrêziyê yani bi hev re ne. Lê yekrêziya partiya jî ev jî problemekî pir mezin e. Em jî ne li gor yani her partî wextê xwe ava dike ew ji bo partiya dî tune bike ev tiştî gelkî normal e. Yani her partîkî dixwaze ew desthilatdar be. Her partîkî aniha li Rojava ENKSî desthilatdar ba yan PDKSî desthilatdar ba wê rê daba hinekî. Ez bawer dikim wê hinkî ewî jî hêncet çêkirban. Di başûr de jî welê ye. Li her derê dinyayê an Yani nabe nabe kak Hesên yani min ji te bi qasî ji te fêm biborîne ez ê tê biaxivî. Yani tekrewî divê berdewam bike? Ez nedibêjim niho zarfekî istisnaî heye. Yani rewşekî awarte di Rojavayê Kurdistanê de heye. Hêzekî karî cih bigirê bi çi rengî bê, bî emir waqe, bî nizanim çi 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 ev tiştê hinê hemî li alîkî ne hêzekî demokrat e ne hêzekî niza çi ye ev ê hinê danin alîkî ji ber ku di merhelên niha yanî di rewşên ku awarte yê niha Rojava tê re derbas dibê miletên dî yê tê re derbas bîn wek Rojava hatiye kirin. Başûr jî wek Rojava hate kirin di noto yekê de bi wî rengî çêbî Lê rewşa Başûr hingî xeta soh û şeşê hate danîn. Ma qeya îtîraf Amerîka bi Başûr kir heta 2003 piştî wê heta destûr nehate danîn îtîraf Amerîka bi xwe dewletên navnetewî danûstandin hebîn, çûnûhatin hebîn, ziyaret hebîn lê îtîrafekî fermî ya wek dibêjin ew Başûr jî nebîn û Rojava jî bi wî rengî ye. Çareserî sedê sed gelem pir in Lê çareserî ne girêdaye bi yekrêziyê ve yan ne girêdaye filan partî diktator e yan jî filan kes filan partiyê ji derve ve girêdaye ji îdare dikin ne bi vê meselê ve girêdaye ji ber ji Emrîkiya ji Emrîkiya û Ewropiya re ev ebeden ne problem e û lê jî nafikirin. Rûsî jî li vê meselê nafikirin. Wê demê Hisên biborîn kak Hisên wê demê Emerîkî Emerîkî Tenê tişkî dixwazin ku hinek hebin bi wan re bidin bistînin. Wê demê Amerîkî di di serpereştîkirina diyaloga Kurdî Kurdî de li Sûriyê ne cidî ye. Ez wextê cedî van vêga pêk hatibî. Yani ez jî ez jî bi vî rengî Aha ez jî vî rengî pê dihesem heta min gelek caran ji berpirsên PYD û Rêveberiya Xweser û ENKSê jî pirs kiriye. Bi rastî cidî ne ev? Amerîkî cidî ne we bigihînin hev? Yani ji Amerîka re gelekî muhîm e ku diyaloga Kurdî Kurdî bi ser kevê ENKS û PYD li hev werin. Heta heta Emrîkî ji wan re ne muhim e ku xweseriya demokra yani xweseriya Rojava û Başûr jî ku têkilî di neqeba wa de xweş bin. Emrîkî Emrîkî li wê dê yani xesban enê her kesî li herêmê ne. Emrîkî berjewendiyên xwe yên dirêj yê stratejîka xwe ya dirêj ya navnetewî diparêzin di herêmê de. Emrîkî haziriyê xwe dikin ku li hember Çînê û dewletên dî şerekî mezin bikin. Em ne tiştek in di siyaseta Amerîka de. Yani ez tevlî Doktor Azad dibim wextê dibêje heta niho tiştî min jî got. Min got Cinêvê yani di rûniştinekî de sefîrê Amerîkî wextê ser mesela Kurdî ştexilîm sefîrê Amerîkî got ev der ne çêwê ye. Ne cihê meselê Kurdî ye. Belê. Werim cem Doktor Azad. Werim cem Doktor Azad. Doktor Azad mesela Hüseyin Ömer behsa wê yekê dike. Min jî bi rastî çawa bêjim mulahaze kiriye. Yani Amerîkî cidî ne Kurd bigihên hev yan jî ne girîng e ji bo çareserkirina pirsa Kurd yekrêziya Kurdî ne girîng e. Ji bo ji bo Amerîka û ji bo Ewropa ji bo Rûsya û ji bo me ji bo yekrêzî yekrêzî ji bo me ye. Gelekî Kak Hisên behsa rewşa awarte kir. Em bi xwe miletek serî û binî rewşa me awarte li seranserî dinyayê. Divê em li çareseriyê awarte bigerin. Yani ne Vietnamê çi kir û Çînê çi kir û em jî divê wek wa bin kopî bin. Heta Herêma Kurdistanê li vir taybetmendiyê wê ne wek cem me ye. Îro problema me Kurda gava yekê em baş nizanin. Ne, ne wek malbat, ne wek partî, ne wek tevgera netewî. Gava yekî. Ji bo me xwendinek nuh ji vê serdemê re ev çi serdem e? Projeyên sosyalistî li dinyayê seranser sekinî ne. Te dîtiye dewletek dibêje dixwazim bim sosyalist? Nîne. Prosesa demokratiyê û projeyê demokratîkirina dinyayê rawesta Biden berî bê ser hikûm nameya xwe ya hilbijartinê got ez ê serkêşiya demokratiyê bikim li dinyayê û ez ê li hemberî diktatorê wek Putin rawestim. Niha derew derket. Ji Efxanistanê xwe kişand û gavek jî demokratî jê re nekir û di avê de berdan. Ango çi proses dinyayê dimeşê? Prosesa netewî. Her netewek xwe biparêzê, mala xwe ava bike, xweşiyê ji miletê xwe re bênê. Yanî em em wextê dibêjin gava yekê em nizanin. Divê bi rastî em ser rawestin. Yanî em serxwebûna Kurdistanê û mafê Kurda ji bo çi dixwazin? Ji bo keç û kurê vî miletî, ji bo nifşê bê. Ji wan dixwazin ji bo xweşiyê bibînin. Ji vê reşiyê û ji vê bindestiyê û ji vê ji vê azar û jiyanê xilas bin. Vêje ji ber vê yekê yekîtiya Kurda ne ji ber çavê çavê PYD û ENKS'ê ye. Yekîtiya Kurda ji bo kulturê cenga navxweyî em derbas kin. E baş e çima gavên cidî, gavên pozîtîf, îcabî ji bo yekîtiya Kurdan nayên avêtin li Rojavayê Kurdistanê? Ji ber ez Çi ye? Mes astengî çi ne dikin? De, de, iznê bide min. Kulturê me yê sedsale cenga navxweyî ye. Her partîk xwe ava dike, yekem gav şerê partiya dî ya Kurdistanî û Kurdî bike. Ne dijminê xwe û problema xwe ya serekî nas bike. Ji ber vê yekê jî divê em fêrî du tişta bin. Fêrî yekbûna netewî bin, fêrî damezrandina dezgehên netewî bibin û di nav re fêrî demokrasiyê bibin. Navê me hemû partiyên demokrat in yek jî ne demokrat. Yekîtî û demokrasî îro heve girêdayî ye. Îro asayîşa netewiya Kurdî çend prensîp jêr dibin. Ez hêvî dikim dawiyê de bihêlin em gel biraderên xwe vê nîqaşê hinekî bikin. Asayîşek me netewî Kurdî hatiye pêlêkirin em xwe bi xwe pêlê dikin. Em xwe bi xwe rê didine parçeker û dagîrkerê Kurdistanê ku pêl me bikin. Yekrêzî ne girêdaye bi tiştekî piçûk û ew yekrêzî jî belkî ne girîng e lê belê wek prensîp, wek kultur, wek gava yekê Ji Kurdan re ew yekrêzî girîng e lê ji Amerîkiyan re Husên Omer dibêje ji Amerîkiyan re ne girîng e. Ji Ewropiyan re ne girîng e. Tu Kurd ENKS û PYD bibin yek ya jî nêzîkî hev bibin nêzîkî hev nebin jî re girîng e. Em xweyî problem in. Kak Dilbixwîn em xweyî problem in. Amerîkî ne xweyî problem in. Ama Doktor navbênkar tune bin bi qasî tecrûba xwe ji te re bêjim. Navbênkar tune bin Kurd nêzîkî hev nabin. Navbênkarî me jî ne cidî ne. Ne ne girîng e ji wan re. Ev ev e problem. Çima em bi xwe wek heval û birader û tu dinêrî zîrekên Kurda wê demekî de bêhna wî teng wê bijî yek rejî ne girîng e. Yekîtî ne girîng e. Filan miletî Bêhna Husên Emer teng bû tu dibêjî. Ne hinekî hiş sistema tolîtar dike. Husên Emer ka kamîre bîne. Tu Husên bilêre doktor Azad tu xistî bin barekî giran a. Bêhna te teng e totalîterî dibêje yanî ya jî sîstema totalîter hinekî wisa sîstema eşk dibêje hez dike. Doktor Silêman te li vê diyaloga me Ez Doktor Azad hinkî bi atîfê diçê meselayê romantîk e. Ew li hember romantîkiyê sekinê bes bi romantîkî difikirê. Doktor xwe got rêveberiya xweser rêveberiyeke romantîk e. Pratîkê diçim. Erê. Doktor bê rêve diçin suretê xwe digirin dibêjin aha Amerîka îtîraf me kir. Xelkê me jî Na na xweseriya xweseriya demokratîk jî ez min nebihîstiye gotiye Amerîka îtîraf me kir. Yanî em Amerîka didin distînin pê. Yanî Doktor Tu zanî kak Hesên berê çawa bû? Hember romantîkî ye û romantîkî difikirê. Berê çawa bû dizanin ê ku li Ewropa mane dizanin berê berê dibêjim yanî nû jî diçûn parlamanê salonê parlamanê yani her parlamanekê belkî 7 salonên wê hene parlamanên welatên mezin weke Fransa weke Almanya weke welatên Skandinavya diçûn civînê de civîna parlamanê de kirê dikirin yani pere didan 200 dolar yan jî euro. Digotin me li parlamanê civîn çêkirî filan parlamana filan welatî îtîraf me kiriye. Diçin salonên parlamanê yên civînan kirê dikin. Weke her saloneke din ev tişta dizanî. Rûniştinên xweseriya demokratîk bi dawe diçin. Ji ber xwe naçin ew naçin salona kirê nakin. Amerîka wa dawe dike, Fransa wa dawe dike, Rusya wa dawe dike. Lê Ez wê roja enê wê roja enê em li Swêdê bîn. Wezîrê Dîfa'ê Swêd hazir bî rûniştina me reîsê Hizba Hakim hazir bî. Me jî da me di Rûdawê de belav kir ew xeber. Belê yanî ew jî heye dawetên. Em behsa encamên wan dikin. Ez ê biçim bira heqê Doktor Silêman Ilyas li ser me nemîne. Doktor diyalogeke baş me kir. Ez hez dikim bala te bikişînim ser wê yekê ku em ser wê meseleyê biaxivin. Me behsa diyaloga Kurdan û Şamê nekir. Her kes dibêje pirsa Kurd li Şamê tê çareserkirin. Rêveberiya Xweser jî dibêje em di nava axa Sûriyê de ne. Yanî em ji Sûriyê cuda nabin. Tu Sûriyê cuda nebî divê pirsa te li Şamê were çareserkirin. Heta niha diyalogeke cidî cidî di navbera Kurdan û Şamê de çênebûye. Divê di wî warî de çi were kirin? Diyalog nîne di neqiba rêveberiya xweser û Şamê de diyalog nîne yanî hê çê nebûye belkî hevdîtinin yanî muhawildanin nû çê bê sedema wê ekîd Şam e ne ne rêveberiya xweser e. Rêveberiya xweser nikarê yanî bêje bê wela ez naçim ji ber ku pirsgirêka Ku doza wê dikê rêveberiya xweser demokratî meselen demokrat teedûdiye demokratiye îtîraf bi rêveberiya xweser e. Bes Şam vaqa tişta tiştkî ji vana kê qebûl nakî û tu carî jî qebûl nakî û di paşerojê de jî qebûl nakî û demokratiyetê û teedûdiyetê jî qebûl nakî ji ber ku ku ey ey tiştî besît piçûçik derbas bî hindir wê yanî weke Kutleka Sami derbas bê wî jev heye wejartin ji ber ku zanî yanî Şam vî tiştî zanî rejîm vî tiştî zanî nikarê yanî tiştkî tena ey tenazul ey tiştkî besît bikê wê wê herê. Lê Lavrov lê wezîrê derve Doktor Silêman wezîrê derve yê Rûsya wezîrê derve yê Rûsya berî çend rojan eşkere got Sergî Lavrov got Kurd helwesta wan ne eşkere ye. Kurd têne cem me li Moskow gazinê hev dikin. Kurd nizanin çi dixwazin. Eger Kurd helwesta wan li hemberî diyaloga bi Şamê re eşkere be, Mosko hazir e alîkariya Kurdan bike. Kurd ne zelal in, Doktor Silêman. Kurd nizanin çi dixwazin. Na. Zanê kak Dilbixwîn. Lavrov yani ez Lavrov ne rast bêjê di vê meseletê de xes yani hesran Rûsya wek helwesta Rûsya siyaseta derve ya Rûsî ne rast e. Tiştkî dibêjê yanî tiştkî ser masê tiştkî dibêjê û di ragihandinê de tiştkî dî dibêjê dijî Amerîka. Yanî ew karê got kê wa axaftinê got dibêje ew zanî çima dibêjin yanî ser çi esasî yanî bengihê disekinin. Bes Lavrov Lavrov ew bi xwe dost dikin dibê yanî gerek hinekî Amerîka mecalê jî bidê me ji rêveberiya xwe ser gomkar bin ka nabikin. Meseleta Lavrov Gerek siyaseta ku ser televîzyonê û ser ekrana tê gotin di di siyasetmedarê mezin de ê ê ê van dewlete ne ya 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 ku lazim e bê gotin ew ya rast e ya ku mebesta wa jê çi ye ew dixwazin çi bigihênine re yanî raya giştî ew ê hemberî xwe. Ji ber ku rêveberiya xweser helwesta wê zelal e. Helwesta Kurdî bi giştî li Sûrî zelal e. Îtîraf destûrî bi mafê wa bikin. Teedudiyê û demokratiyê hebe yanî. Ev di destûrê de bê, di destûra Sûrî de bê yanî nîvsandin. Helwesta Kurde zelaltir yanî herî zelaltirîn e helwest di Sûrî tevdekî de. Ya ku herî birêxistinîtirîn e. Ya hemî alîya jî kê ku dixwazin. Rast e belkî. Ez daxuyaniyên hikûmeta Sûriyê jî dibînim, medyaya wan jî dişopînim. Ne meqûl e tu di nava axa Sûriyê de bî. Tu dibêjî ez pirsa min li Sûriyê tê çareserkirin. Ez heqê xwe destûra Sûriyê de dixwazim li aliyê din tu li gel Amerîka bî. Sûriye eşkere dibêjê xwe ji Amerîka bi qut bikin werin em li ser meselê biaxivin lê Kurd xwe ji Amerîka qut nakin û Amerîka jî tu zanî Sûrî hêzeke meşrû yan jî hikûmeta Sûriyê meşrû nabîne û serokê Sûrî jî meşrû nabîne. Çawa tu hem li gel Amerîka bî û hem jî li gel Sûriyê tu heqê xwe bixwazî? Rûsya vê dibêje. Mamosta Rûsya Rûsya dibê wek min bikin. Rûsya wek xwe dixwazê. Dibê werin ev qat tiştê hate kirin temam meşa em ê vegerên dîsa hemû silta dewletê ser ya yanî desthilatdariya dewletê ser vê yanî ev qas. Karê hatiye kirin, şehîdê hatine qurbanî, kesê ku ku berevanî di vir de kin hemû ber her dîsa vegerê weke berê û miletê Sûrî ew 15 20 milyonê ku hene yanî ne tiştekî bi reya wan nayê xwestin. Helwesta Rûsya di vê meseletê de ne yeke mirovatî ye, ne însanî ye di vê meseletê de. Rûsya nabêjin werin em ê yanî em ê ka xitweke emelî em ê bavêjin. Û Kurda ne Amerîka aniye vir, ne Kurda Amerîka aniye vir. Kurd dera bixwazin di cîhanê de wê herine wir. Yanî em li ser erda xwe ne. Me şerê DAIŞ kiriye. We hatiye mesalhê me bûne hevbeş di cografiyekê de yê ku dijî hicûmî diberdane bajar û gund û bajarokê me. Yanî Amerîka her dijî tehalif dijî DAIŞ çêkir bi me re yanî bi Kurda re li vê dê çêkir. Bi Mesedê re bi efwan bi Hesedê re çêkir. Yanî ev mesele te enu me ew anîne vir ew na ew wilo dibêjin. Taban wê ji wê ji muwatinê xwe re ji alîgirê xwe re vî tiştî dine xuyakirin ji bo rûpela Kurda reş bikin li cem wan hekî enu Kurd înfîsalî ne weke Lavrov dibêje weke rejîm hemû dibêjin. Em na dibêjin aya em ne înfîsalî ne. Û hemû zanin em ne înfîsal yanî miletê Kurd li vê dê ne înfîsal e doza mafê xwe dike doza îtîrafa destûrî dike yanî doza helwesta Kurdî zelal e bes ne em ê bêjin wela ekîd Ekîd wê ragihandina rejîmê jî wê bêje, wê ragihandina Rûsî jî wê bêje û ya ragihandina Tirkî wê bêje û hemû ragihandinê ku dijî wa nerîn û teteluatê miletê Kurd in di Rojhilata Navîn de ku mafekî wî ew îtîrafê destûrî di her çar parçeyê Kurdistanê de çêbin wê dijî wa bin. Yanî wê wê bi rengekî dî bi rengekî bileks wê yanî eksê heqîqê wê biaxivin. Ji ber vê yekê yanî em bi eyn îtîbar ew tesrîha ji binî em nabin. Û meseleta ku raya Rûsî, Rûsya ku cedî bane, Rûs cedî bane wê garantê din. Nikarin garantê jî bidin. Di tiştekî de nikarin bikin. Û astengiya herî meztirîn di pêşiya Rûsya de sekinî rejîma. Rejîm yanî ê ku niha asteng e di vê meseleta ew dixwazî pirsgirêkê xwe û mesalihê xwe Sûriyê de biheqîne bes pirsgirêka mezin hes yanî sikrê mezin pêşiya wê helwesta wê de rejîma. Yani tiştê ku dixwaze rejîm pêk nayênî. Kak Kak Hesên te li gel mesela diyaloga bi hikûmeta Sûriyê re çawa dinirxînî? Ez pê re me ku diyalog çêbê bi rastî. Ji ber ku çareserî bi wî rengî wê çêbê. Çareseriya bi ez gelek caran min gotiye jî. Eger rejîma Sûrî bi aqil ba esasen, eger bi rastî berjewendiyên miletê xwe bixwaze, miletê Sûrî bixwaze, eger bixwaze Şert Sûrî de bisekinê tenê çaral pêşiyê ji ber ku nikarê bi kesên dî re danûstandinê bike. Nikarê bi yê bi Tirka ve girêdayî danûstandinê bike. Tenê danûstandina wê eger bi Kurda re bike, bi xweseriya demokratîk re niha ya hey desthilatdara hey ku pê re bike hingî jî muberrirê wicûda Emrîkî nabîne. Yanî Lavrov û yê dî û yê dî dikarin di xîlala di xîlala sê meha de bikin ku Emrîkî ji wê dê baz bidin bê tiştek. Eger ku ew 12 xalên Mesedê dayîn Rûsya ser erdê rejîma Sûrî îmze bike, ser erdê were pêkhatîn, mafê Kurda tê de bi rengê destûrî were qebûlkirin, mesela heyîna Sûriyekî lamerkezî, Sûriyekî nenavendî, Sûriyekî demokrat û yanî gelek miletê de jiyan dibin, her miletekî li gor mafê xwe jiyan dibî. Rêveberî tenê dikare nûnertiya Kurdan bike li Şamê Kak Hesên? Ez bawer dikim tu jî dikarî. Han niha te herê wextî ew xalên ji bo berjewendiyên Kurda qebûl bike rejîma Sûrî têmze bike em hemû ji te re çapka bikin. Na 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 yanî mebesta min zanî çi ye? Mebesta me ew e ku nûnertiyek ji bo Kurdên Sûriyê ne lazim e. Yani nûnertiyeke ku hemû pêkhateyên Kurdî Sûrî tê de beşdar bibin, hemû aliyên siyasî yên Kurdî Sûrî tê de beşdar bibin. Biçin Şamê, biçin Mosko, biçin Washington, biçin heta biçin Enqerê jî. Belê belê te duhû pêr te nedît na berî heftîkî de navîçke Çavuşoglu çi got ser televîzyonê hewa bi xwe bela kir. Got em qebûl nakin ene kesê PYD'ê re bikeve têkiliya de yan jî hevpeymaniya çêkê. Ya tişkî eşkere ye ene kesî li kû de ye li Stenbolê ye di nêv Etîlafê de. Etîlaf çi ye? Etîlaf girêdayî Ene kesê ne tenê li Stenbolê ye kak Husên. Ene kesê nûnerê wan li tine lê ene kesê li Qamişlo ye jî li cem li Ewropa ye jî li vê derê li Başûrê Kurdistanê ye jî. Beşek ji wan li Îstanbulê ne rast. Wextî serokê ENKSê tasrîhek da tu dibînî cih de ji Stenbolê beyanek derê xistin. Ew vala derêxistin û teslîha wî jî vala derêxistin. Ene kesî ne yek beş e. Ene kesî di nêv xwe de nikarê hevpeymane. Min ez her tim dibêjim, min ji Xweseriya Demokratîk jî xwest, min ji PYD'ê, Serokatiya PYD'ê jî ez dixwazim ez dibêjim bi partiyê dî re yekîtî teqedumî bare bikevin têkiliyê hûn dikarin bi xwe re wek tiştekî hevbeş. PYD kesê din, ene kesê dibê PYD rêveberiya xweser şirîkan qebûl nakin. Yanî aliyên din yên siyasî jî dibêjin yanî partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne tenê partiyên ENKS'ê ne. Partiyên din jî hene. Lê çima partiyên din ne bi rêveberiya xweser re ne? Wê demê rêveberiya xweser û PYD şirîkan qebûl nakin. Okey. ENKS'ê li Tirkiye li ku derê ye nizanim çi ye. Lê partiyê din jî hene çima partiyê din ne di nava rêveberiya xweser de ne? Doktor Silêman dikarê Doktor Silêman dikarê bersiva te bidê ji ber ew dikarê bersiviya wê bidê ez ne berpirsê PYD'ê me û ez ne endamê PYD'ê me. Ez ê werim cem doktor. Bi rastî erê bi rastî bi rastî ne bi wî rengî ye. Niha hevbeşek 25 partî PYD'ê re di hevpeymanîkî de ne. Piraniya wan binê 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 kek kek piraniya wan partiyan PYD'ê bi xwe çêkirine. Piraniyan partiya ENKS'ê jî PDKS'ê çêkirine. Yani ez ver tabi okey lê piraniya wan partiya ku tu dibêjî PYD çêkirine. Rast e bilê re. Hinek partî jî hene PDKS'ê çêkirine. Partiya Wehdê, Partiya Wehdê tu xweseriyê de ya. Qiyadîkî Partiya Wehdê mesûlê iqtisada xweseriya demokratîk e Silêman Barodo. Erê. Yani rastî mamosta Silêman Barodo rast erê camêr gelek caran dibe mîvanê me camêreke rast ez werim cem doktor Azad ji ber ku doktor Azad pê hesê ku me heqê wî xwarî doktor werin ser mesela hilbijartinan hilbijartin tê izna me bidê boçûnek min ser diyalogê heye bi Şamê aha ez temam kim kerem ke aliyê dî kerem ke aliyê dî Bêguman em tev prensîpê diyalogê re ne. Diyalog zimanê herî şarewanî û herî diplomasî ji bo çareserkirina hemî kêşe ye. Lê îro du tişt hene. Yek jê û pir girîng in. Yek jê Sûriye deselata wê meşruiyeta wê kêm e. Aha. Meşruiyeta wê kêm e ne tenê ji ber ev qad ceng û kuştin kir û talankirin çêkir. Meşruiyeta wê kêm e ji ber UN'ê biryarek daye divê destûrek nû çêkin. Ango destûra niha li ser dimeşê seqet e, kulek e. Aliyê din beşek mezin ji millet bû opozisyon. Tu bi hikûmeta Şamê re bigihê îtîfaqekî jî problema te çareser nabe. Aliyê din nêzîkî 600 nuqtê eskeriyê pênc dewleta li Sûriyê hene. Rast. Biryar biryar nîne. Yani ev diyalog wextî em bêjin Şam ne amade û Dîmeşq ne amade ye û îro nûnerê wa jî nîne ne weye. Wala wê nizanim produserê min produserê min qet behs nekir min. Doktor Elî Heyder hazir e yan na we gerek ji min re bigota ji bo hazir nebûye belkî internet Şam e hazir nabe. Şam hazir nabe û ji ber nexwe biryar in. Sûriye dagîrkiriye, bindestkiriye. Û ev navî çi bû Lavrov? Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê ne weye. Belê. Ev her car terorek diplomasî ser Kurda çê dike. Terorek diplomasî ye. Û Kurd ji dev Amerîka berdin. Kurd neçûne cem Amerîka, Amerîka hatiye nav Kurda. Û ew her car projeyê xwe dibînê û şûnde divegerê. Ew jî nexweyî deselatdar e heta dawiyê li Şamê. Û divê mo baweriya mo jî heta dawiyê bûyî neyê kirin. Ji ber vê yekê diyalog diyalog prensîp dimînê lê biryar li Şamê nîne erê bike yan nebike. Ji aliyê dî ve Kurd Rojhilatê Sûriye û Bakurê Sûriye ew coğrafya mezin karin deselatekî çêkin meşruiyeta wê zêdetir be ji ya Şamê. Deselat heye. Deselateke hilbijartî, deselata xelk hemî rêzê lê bigirin. Ya hilbijartina û ez dixwazim gelek cara jî em Baş e ev zemînê hilbijartinan heye yan jî bi rengekî din ez bipirsim. Ev pirsgirêkên ku me heta niha behs kir nêzîkî saeteke. Hilbijartin van pirsgirêkan çareser dikin? Beşek mezin jê çareser dike. Çi temsîla Kurdî bê, çi wek ev meselan yekrêzî. Yekrêziya partiya ne yekrêziya milet e. Partî beşek ji milet in. Civaka sivîl heye, çîn û gelek karker û rêncber û xwendevan û heta dawiyê nav milet de hene. Fe ji ber vê yekê jî got bê hilbijartin. Taybet got nûnerên dewleta bên û civaka sivîl Yekîtiya Ewropî ev kesê go hinekî peywendiya baş in digel Kurdan bi rengî giştî bêjin werin fermo em ê ji xwe re hilbijartinê perlemanekî cihêkî bikin. Şam rê nede hilbijartin çêdibin. Çêdibin. Deselata Şamê coğrafya wê teng e. Biryar biryarek siyasî em ê bêjin grûpek mezin ji partiyên siyasî biryara xwe bidin bêjî em ê biçin perlemankî cihêkî û hilbijartinê belediya. Îro du beledî ne her bajarekî Rojavayê Kurdistanê du beledî ne. Belediya rejêmê heye li gor qanûn û yasa dewletê û bê neaktîv kiriye. Coğrafyayê nîne karê nîne. Û belediya ya gel ya go rêveberiya xweser çêkirî karê xwe dike lê lê bingehê wê yasayî nîne. Hemû du alî ne mehkeme didine. Ne piranî erê hemû du alî ne bes piranî eva ha eva ha meşruiyetê didê. Perlemanê cihekî û beledî. Piştre li gor perleman wê wê hikûmetekî rêveberîkî derxî. Eva ha baweriya min de qonaxa vê ya vê qonaxê ye. Doktor Silêman zemîn heye bi rastî ku li roja yan jî aliyên din yên siyasî yên Kurdistanî amade ne yan jî yên Rojavayê Kurdistanê amade ne beşdarî hilbijartinan bibin eger hat û projeya hilbijartinan kete rojevê? Bi rastî ez nizanim yanî wê zemîna siyasî ez bê hema nîne. Yani hilbijartin ez ji ber ku li gor niha li gor siyaseta niha ku niha heye e li vê dê ti zemîn nîne ku yani çi zemîn çi bi çi alî ve ez dibêjim inu aliyê dî aliyê Partiyê ne di rêveberiyê de ti carî muşareke nakin ji ber ku îtîraf bi rêveberiyê nakin. Yanî ew jî kê dibêm îtîrafê pê nakin. Divê divê dewlet îtîrafê pê bikin heta em jî îtîrafê pê bikin. Qey wilo ye yanî meselet zemînê wê ew e xuta ku îtîrafê pê bikin wê muşareke pê bikin. Wê çilo muşareke pê bikin? Xuta yek rêzî niha ku ev meseletê guftûgoyê ku çêdibin hevdîtinê ku çêbibin bi encam bidin û em bitefiqin ser yanî helwestekê û muşareke û întîxabat çêbin erê. Em niha vî halê niha de Ne zemîn nîne yanî hêne yanî em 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 hê pev diçin niha yanî berî berî çend deqekî yanî yanî helwesta me kurdî di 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 vê dîbatê de derket. Yanî em herêkî bi rengekî dibêjin. Bi xwe normal e. Qesdam nûnerînê ma vî wilo kir va na wilo kir. Yanî qesdam ino Aha yanî kurd di televîzyon programeke televizyonê de jî îxtîlaf normal e. Erê erê ez ê erê ez vê dibêjim em nerînê me yani normal e jî îxtîlaf. Doktor Silêman normal e tiştî tebîî xwezayî ye yani. Gelekî normal. Mesela nerînên me em çar kes li vê derê beşdarî vê dîbêtê bûne. Nerînên me ne weke hev bin jî lê binêrin saeteke em xweş bi hev re munaqişe dikin. Gelek pirsan em munaqişe dikin. Ne bi vî awayî kak Hesên Hesên Omer. Yani em munaqişe dikin pirsê. Em pirsan munaqişe dikin. Çima aliyên me yên siyasî bi vî rengî nayên munaqişe nakin pirsên xwe, pirsgirêkên xwe? Ji min pirsê? Ez Hesên min xwest fikra Hesên bipirsim. Belê. Tê pirsê tê pirsê ji partiyên sereke Kurdistanî bike vê pirsê ji wa re rêke ji ber ku min destpêkê de min bi zanebîn min got qene ez piştî wê karibim bînim wextê min got Em Kurdên Rojava me her tim xwe kiriye qurbanan parçê dî. Me xwe tune kiriye. Niha jî bi wî rengî ye. Yanî dest destê me destekî şikestî ye bi rastî em Kurdên Rojava. Vê her tim tiştî eşkere ye. Partiyên Kurdistanî, partiyên Kurdistanî eger di nêva wan de Yekrêzî çênebî, partiyên Kurdistanî di Rojava de yekrêzî çênabe. Baş. Şikestiye. Husên Omer dibêje destê Kurdên Rojavayê Kurdistanê şikestiye. Çawa em dikarin vê şikestinê bicebirînin? Doktor Silêman. Doktor Silêman dengê min tê te? Doktor Silêman İlyas dengê min tê te? Baş. Çawa em dikarin vê şikestinê bicembirînin Doktor Azad? Ev şikestinek mezin e. Her wiha dimîne? Na. Baweriya min hêzên serekî ê Kurdistanî divê derbasî qonaxek nuh bibin. Aha. Gelekî pêwîst e kulturê cenga navxweyî tê perî. Ez deng nakim. Qonaxa cenga navxweyî derbas bikin. Wek Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Niştimanî Kurdistan gihana bawerîkî bê hevdû nikarin bijîn, bê hevdû nikarin prosesa siyasetê û jiyanek xweş ji bo Herêma Kurdistanê bênin. Divê seranserê Kurdistanê feratir PKK jî bigihê wê wê baweriyê û PDK jî bigihê wê baweriyê. Erê fesilî telefon fesilî. Em nabêjin Yekîtî Kurdistanî ji ber dîse nayê qebûlkirin lê belê mesela dijayetiya dijwar û cenga navxweyî divê nemînê. Atmosfîrek çêbê ji bo her beşekî Kurdistanê taybetmendiyê xwe xebata xwe bike. Digel têkiliyên biratî bimînin. Ji ber hema her hestê me yê netewî yek e. Hema her partiyên Kurdî hin nêzîkî hinekan e. Ji ber vê yekê jî ne dûrkirineke mezin Kurdistana Rojava ji Tişta xwe ya Kurdistanî ji bo me baş e û ne jî ev destêwerdan û kontrolkirin jî ji bo me baş e. Ji ber vê yekê jî destêwerdaneke cidî heye di nava bêguman Rojavayê Kurdistanê bêguman yani aliyên siyasî destêwerdan aliyên siyasiyê serekî me dibînin em piçûk qasir zarok yani em ser destê xwe me perwerde dikin. û bêywa bêywa em nika tişkî bikin. Gelek kes dibêjin Kurdên Rojava zêde nikarin xwe. Kurdên Rojava ku alîkariya wan bê derfetê bidine wa karin dezgehên xwe yê cihêkî çêkin. Em Kurdên Rojava nikarin problemê Rojhilat Kurdistanê çareser kin. Lê em karin problemê xwe çareser kin û bila alîkariya me bikin. Û em ê rêzê jî rêzê jî ji wa bigirin. Ev ne dengê ne dengê min e. Dengê piraniya Kurda ye dibêjin. Dibêjin dibêjin em Em partiyên xwe yê Kurdistanî hez dikin lê em dixwazin rê bidine me em problemê xwe çareser bikin. Doktor Elias be behsa yanî bi rastî mesele gelekî dirêj e. Zemanê min jî kêm maye. Kurdên Rojavayê Kurdistanê doktor destêwerdanên derve hene dibêjin behs kir yanî Husên Emer jî got tim em bûne qurbanên aliyên din yên Kurdistanî. Kurdên Rojava bi rastî xwediyê wê hêzê ne, xwediyê wê quweta fikrî ne, xwediyê wê quweta rêkxistinî ne, ya siyasî ne, ya aborî ne ku bikaribin beşê xwe yê Kurdistanê îdare bikin. Belê, karin. Aha. Yani nego bes karin yani ekîd karin wê paşeroj wê vê tiştî isbat kê inu em karin yani ma yani miletê Kurd yeke yani çil başûr bê çil rojava bê wala li bakur bê yani yek wek wek milet wek etnos yeke û li nav me de jî kê kesê teknokrat hene û siyasetmedar û aborî nas û ekonomîst û û û Û her wiha jî ji xwe ji xwe siyasetmedaran ji cem me bêhtir nînin yanî. Lê destêwerdana derve ye Doktor Azad behsa wê kir. Sebeb çi ye madem Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwedî wê hêzê ne ku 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 welatê xwe îdare bikin. Sebeb çi ye destêwerdanên derve hene di nava Rojavayê Kurdistanê de? Tanê yekek dilbixwîn Kurd îro yanî bi di aliya ve girêdayîne yanî bi di aliyê fikrî ve girêdayîne yanî weke weke normal hemû dewletê dinyayê yanî weke hemû mileta yanî tişkî normal e bes xuta got vîca ew berjewendiyê yanî fikrî ser ser ji ber ku eslen rêxistin ji bo çi çê dibê Îdeolojî ji bo çi çi dibê? Ji bo mesleheta miletê xwe. Ne? Her yekî çiqa çiqa karibê pêşkêş bike û çiqa karibê çareser bike pirsgirêkê wî miletî. Ê merceme yanî hinkî berova jî hev çêbûye yanî em ketine bin xidmeta yanî siyasetmedara de û û ehzaba de. Ji ber vê yekê ez dibêjim yanî destwerdana ku hey yanî ku bi rengekî bi rastî ne bi vî rengên hey gelkî gelkî xuya ye û destwerdanek di hemû tiştî de yanî her her alîkî jî kê birêve dibin ne yanî aliyê meselen ê PNKê ew PYDê ew aliyê ENKSê ew PDKSê her yekî girêdaneke wî yanî weke dibêjê umqekî wî Kurdistanî heye xem nakê qence bes ne enu karibê yanî wîna jî birêve jî bibê yanî bi vî rengî ez dibêjim ev nakê ne sûcê miletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê bêhtir sûcê siyasetmedarê ê me ye ê ku hatine girêdan bi rengekî bûye girêdaneke edwî yanî hew karin dev ji meseletê girêdanê xwe bi wa umqê xwe Kurdistanî ve dev jê berdin. Kak Hesên ev ne tişkî selbî ye teban. Kak Hesên meselen gelek caran tê gotin dibîsin di gelek programê min de jî behsa vê yekê hatiye kirin. Dema ku PKK û PDK. Nêzîkî hev bûn, wê demê aliyên me yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî hev dibin. Ev mekanîzma rast e? Berî niho berî çend salan min bi te re ev gotina nê gotiye. Rast e, sedê sed rast e. Her du partî nêzîkî hev bibin, Rojava, rewşa wî, rewşa milet, aramî çêdibê, aramiya nefsî. Aramiya hundirîn çêdibê, xewn û xiyalê milet di rojava de zêdetir dibin, keyfxweşî gelkî mezin çêdibê. Wextê her du teref jî hinkîn û nakokiyê wa zêdetir dibin, rojava bêhtir qemirê. Ez nizanim çima tesîr tesîra nakokiyê wa li başûr zêde nake, li bakur zêde nake. Ez basa milet dikim. Li rojhilat belkî pê jî nahesin ew ne xema wa ye jî lê tenê piraniya tesîra ne niha ne berî berî 2011 hîn di destpêkê de jî her tim miletê Rojava divê divê jiyana ku her tim nexweş de jiyan dibê em hêvîdar in yanî min dixwe çi di navbera wa de heye yanî çima destê xwe nakin destê hev dû de ev jî meselekî navdewletî ye meselekî berjewendiyên partiyan e belkî ne cihê wê ye mo ser biştexlê lê tenê min xwestin behsa wê mekanîzmê bikin yanî çiqas nêzîkî hev bibin aliyên me yên siyasî Rojavayê Kurdistanê nêzîkî hev dibin çiqas dûrî hev kevin ew qas dûrî hev dikevin li wir Yani edî bûye. Ez gihiştim producer bulte ez bar dikim debate debate gihiştin dawiya debateê me 5 deqe jî ji heqê vê debateê birin yani te doktor wallahi ez dibêjim xelas bû. Baş em çi bikin zanî em te 5 deqê din zêde bikin her yek gotina xwe ya dawî bêje fikra xwe ya dawî bêje bira Ne heqê we ez bixwim ne jî hûn heqê min. Ne me me bi dawî ne anî. Ê doktor ji ber tu izna me bidê. Gotina dawî. Gotina dawî sê çar xal in. Yani wek wek îro projeyên netewî ew in projeyê li rojevê milletê me taybetmendîk wî heye divê em çarçewa projeyê xwe yê netewî de asayişa netewî de hin xalê giring ser bixebitin jê re kar bikin û wek pêşniyar Parastina Herêma Kurdistanê. Aha. Ev Herêma Kurdistanê parastina wê yek mebesta te Rojavayê Kurdistanê. Vir Herêma Kurdistanê. Baş. Rêzgirtin li Herêma Kurdistanê û û rêzgirtin ezmûna dibê Rojavayê Kurdistanê ev beşeke serekî Divê Başûrê Kurdistanê were parastin. Bê parastin divê ev tecrüba hejî pêr arîkarî bê kirin û bê parastin. Duwem Divê em xebata xwe dibin dibin sîbera mafê çarenivîs. Mafê çarenivîs ji bo kesa, ji bo civakê, ji bo netew. Diyalog hebe nebe kêm zêde ev prensîpê serekî ye. Wê bibe federasyon, wê bibe hukmê zatî ev meselek diye. Helbijartin. Helbijartin û helbijartin. Helbijartin divê bibin em fêrî demokratiyê bibin. Helbijartin Rojavayê Kurdistanê, helbijartin li kampê Kurdistanê li vir. Aha. Ji bo yani, nûnerên xwe dema ku helbijartin Rojavayê Kurdistanê çêbûn divê Kurdên me yên Başûrê Kurdistanê ku li vir jî dimînin belê beşdarî helbijartina bikin. Xala dawiyê kurtî di nav vê prosesa hede û vê proja netewî de divê arîkariyê bibê ji bo vê yekîtiyê em arîkariya xwe bikin wek peywendiyên cografî wek peywendiyên civakî di vê rêzê de ev rêya vebûyî di navbêna Rojava û Herêma Kurdistanê de qet nabê bê girtin. Doktor Silêman Zanî min çi got? Min baş spas dikim. Baş zanim te çi got. Doktor Silêman çi dibêjî li ser gotina dawî ama di nava deqeyekê de zehmet nebe. Ez tenê em çi dixwazin? Em dixwazin yanî kurtayî ji te re bêjim. Ino Kurd bêhtir li xwe vegerin. Umûrê yanî ev ê piçûçik li wan nesekinin. Yanî di stratîciya bê de paşeroja miletê xwe de we yanî statuyê ku hey li Rojava jî û li Başûr wek herêma Başûr gerek bêhtir li hundirûn li xwe vegerin do ji bo em karibin em mecala xwe di dîrokê de Ê efûn paşerojê de em bibînin. Ji ber vî rengê hey got em kar dikin em tiştkî bi ser naxin û spas ji we re. Hisên Omer Kak Hisên gotina te ya dawî çi bû? Bi kurtî zehmet nebe. Yani em hêvîdar werin parastin ev statoyê heyî. Yani ez jî tevlî Doktor Azad dibim bi rastî nuqtê wî gelkî giring in û Doktor Silêman jî ew xewn xewnê me werin parastin hinkî. Lê rewş em vê jî bizanibin miletê Kurd di Rojava de miletekî ne di destê xwe de ye. Yanî miletekî rewş zehmet e, rewşekî awarte de derbas dibe. Em gelek tişta jî ser erdê bixwazin ew jî hinkî zor zehmet e. Mesela wek hilbijartin ez bawer dikim îsal sala 2022 wê wê hilbijartin çêbin bes ew hilbijartin wê çawa çêbin çi rengî di şert û mercên awarte de ku Eskerên Sûrî, eskerên Rûsî, eskerên Îranî, eskerên Emrîkî di herêmê de ne. Miletê Kurd tehdîdên Tirkiyê, tehdîdên her kesî yanî bi rastî tehdîd rejîma Sûrî ji xwe gelkî dijwar bûye vê fetrê her der tê girtin li himber. Em hêvîdar in yanî werê naskirin ku ev xweseriya hinê ne erê PYD'ê Bila despot bê PYD'ê, bila totîtal bê, bila nizanim çi bê lê em vê destkeftiyên henê biparêzin. Wextê ez dibistanên Rojava dibînim sibehê bi Eyreqî dest pê dikin, bi rastî ez geş dibim. Belê. Gelekî spas ji bo we. Mala we ava Doktor Azad Dalî mamosteyê zanîngehê li stûdyo mêvanê me bûyî. Husên Omer şîrovekarê siyasî ji Brukselê û Doktor Silêman Îlyas rêveberê Navenda Lêkolînan ya Firatê ji Qamişlo mîvanê me bû. Wê Heyder Omer, Doktor Heyder Omer wezîrê berê lihevhatina niştimanî yê hikûmeta Sûriyê mîvanê me ba lê înterneta wî tune bû û dîbêta me ya vê meselê li vir xelas dibe lê Ez ê dîsa bi we re bim û li pêşiya ekranên Rûdawê bin. Spas ji bo we hemû ku min hûn hinekî westandin dizanim. Zor zor spas.